Siba û xêr guhdar û bînerên Êzgeha Bûyerê FM çi kesên ku niha li me guhdar in Diriya FMê re 103.5 yên temaşeyî me dikin derya rûpela me re Bûyer Erebî silav û rê ji bo we tev dan ji beşên gulava sibehê beşê hevdîtinî bo re parve dikin ku îro jî me behsa nebûna bengên xwînê bikin taybet li herêmên me gelo çima ev beng li herêmên me hîn nehatine avakirin û gelo zehmetî û astengî çi ne di vî warî de. Ji bo vê mijarê jî birêz Ehmed Dalînî wê deriya telefûnê re li gel me be ku hem jî di nexweşxaneya Telasîmyayê ya Heyva Sor a Kurd jî kar dike. Birêz Ehmed niha dengê me eger tu bibihîze me bêjin roj baş. Roj baş, silav bo we û hemî guhdaran. Belê, destpêkê dixwazim bipirsim behsa nebûna bengên xwînê bikin, çima li herêmên me tune ne gelo? Bi rastî benga xwînê tey berê ya dewletê hebû, ya dewletê hebû. Vê dawiyê ji ber gelek xort eskerî nekirina. Piştî krîza Sûriyê yanî ya 13 sal çêbû yanî gelek emr hene ê gênc ê ku ew ew bêhtir xwînê didin nima karin herine wê dê. Rêveberiya Xweser jî beng li Qamişlo çênekiriye yek li Amûdê çêkiriya. Weke tê zanîn weke em zanin dor 20 nexweşxana li Qamişlo heye. Ê taybet û ê çendeke giştî jî hene weke ya Dil û Çav ya Hîva Sor ya Xebat ya Wetenî. Û bengê dem tune ye. Bengê dem heta niha tune ye û Heyet Siha bengê dem çênekiriye. Digel gelek banga û gelek daxwaza jî heta ana gelek yanî tevlîhevî di mesela xwînê de heye. Baş e. Nebûna van bengê deman eger em behs bikin birêz Ehmed Hiştiye çi em bibêjin zehmetî pirsgirêk di warê tenduristî de çêbin, taybet jî nexweşî çi derketine ji ber vê babetê? Niha wek em zanin xwîn, xwîn ew jî endamek ji endamê laş e. Belê. Çilo gurçik, meselen kezeb, dil yanî çav gelek tişt yanî zere em dibêjin zere zere udû. Çê dibe yanî gava mirov nexweş e, xwîna nexweş mirov kîdî disêne ew jî zer e, endamek e yanî heta ev endam ev endamê laş di bixê laşê dî de gelek tehalîl lazim in, gelek weke gotî test lazim in ku no ev xwîn paqij bê. Ti nexweşî ji viyê ê ku xwînê bidê ne neçê nekevê laşê dî de. A. Ji ber wilo jî yanî mesela xwînê ne weka madekê wela gaz qut bû ya mazot qut bû ya filan pêwîstî heye na. Mesela xwînê diva bê sazîk hebe, diva bê di bin seha wê saziyê de wê navendê de xwîn bikihê hemû welatiya û hemû nexweşa. Ana ji ber ku beng tune ye, her nexweşxanek di bajar de ew kîsê vala ji sûkê tênin û ji xwe re dadigirin gava ku ji war lazim bê. Ê gelek derba şixulê le zê dikeviyê yanî meselen bûyereke trafîkê çêbû, teqînek çêbû xwedênekê, birîndar hatin, nû wê bikevine hev de di riya telefona re û di riya Facebookê re û di riya banga bişên xwîn lazim e. Heta ew tehlîl jî wilo şixulê le zê dikeviyê. Gelek derba mumeridin derba li malê dikişênin, li îyadata dikişênin. Ew ê mumerid ya ew kes belkî gelkî xubretayî nîne di xwînê de. Yanî ev divabê di bin seha bengidem. Benga xwînê, benga xwînê de kesin endam in ku xibreta wa di mesela xwînê de heye, çilo xwînê bikişênin, çilo bidin, çi tehlîla çêkin, di bin wê seha wê saziyê tenê de derkeve ew xwîn kes nekişêne ji xêrî wê saziyê pê re. Çiqasî dihêle ev ne em bibêjin ne tehlîlkirina xwînê taybet ku şaştiyên bijîşkî çêbibin. Niha vê taliyê niha yanî nexweşîn hene. Weka jiyana xwe hemkî ser xwînê yanî xwînê disênin. Weke ê telasîmya, nexweşiyên telasîmya, zarokên telasîmya her 15 roja, 10 roja, sê heftiya yanî kîsek xwîn disênin. Nexweşiyê ê gurçika ew jî teyî fiqurdem bi ware çêdibê. Ji ber hormonek di gurçikê de heye erîtrobiyotîn ew îazê didê neqil îzam ji bo xwînê çêke. Cem wa kêm dibê fiqir dem war çêdibê. Ev her tim xwînê distînin. Ana tiştê ku min dîtiye yanî di nav nexweşiyê talasîmya nav ê ê gurçika de gelek îltîhab kebid ya kezebê zêde bûye yanî. Ê ti tefsîr jê re nîne xeynî ino dirya xwînê re yanî gihaye wa. Dirya xwînê re gihaye wa ji ber şixulê lezê ew şixul yanî xwîn belkî derna tehlîl nabe jî belkî tehlîl kamil nabin. Yanî niha meselen sê çar nexweşî hene weka iltîhabaya kezebê iltîhab kebid bî feyrûs bî feyrûs siya ya êdiz heye siflis heye ev nexweşî di rêya xwînê dineqilin. Divabê her kîsek me kişand em va tehlîla çêkin ji bo xwedênekê yanî vî nexweşî re nexweşîn hebin em ne neqilê min nexweşî dî. Dûvra her kes em nikarin her kesî jê ji her kesî bikişênin. Yanî însan hene nexweş in bilasas nexweş in. Yanî di wê lezbûna ya ku xwîn lazim e weke me got bûyer ket trafîkê teqînek vir dewê de yanî mecal nîne ku ew ew mexberî ê ê ê ê nexweşiya taybet bîkûn ketine hev va pirsa bikê ka çi bi te re heye çi bi te re nîne ka nexweşî çi bi te re hene yanî şixulê lezbûnê wê ne mezbût bê yanî ji ber wilo nexweşî gelek dineqilin Komîtek tune ye. Vayê dî. Ya dî jî ya dî jî mumkun e însanek jiyana xwe ji dest bidê ji ber ji ber xwînê yanî. Yanî niha hadiseke trafîkê çêbû birîndar in wilo hebkî wilo rewşa wa xerab bê. Anîn heta bakir heta xwîn hat bîkunek ji wa mirin yanî. Komîteyek tune girêdayî bibêjin desteya tenduristiyê bê ku vê mijarê bişopînê li nexweşxaneyên taybet û yên dîtir jî. Taybet tehlîlkirina xwînê. Ne ana ême ez vê gereka ev nexweşxaneyê taybet tev ê li bajêr hene bi desteya tenduristiyê rûnin û bitifikin bengeke xwînê çêkin û hemî ji wê bengê bibin. Hemî di bin siha wê bengê de derkevê. Yanî mesûliyet ser wa jî derdikeve. Ser va nexweşxaneyê taybet taybet jî ku ew jî xwe bilebitênin û di vê meseleyê de bixebitin yanî û alîkar bin bi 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 desteya tenduristiyê re û desteya tenduristiyê jî bi şiklekî Yanî mesûliyet, mesûliyet vê meselê meyzênê. Yanî mesûliyet pêwîst e, tiştekî pêwîst e yanî. Mesela ecilandinê nema nabê bê ecilandin ev mesela. Baş e. Eger min bipirsin zimreyên xwînê, cûreyên xwînê yên tên xwestin û tune ne, taybet jî di dema rewşên awarte de ew çawa peyda dibin û çi pêwîst e gelo? Niha zumra çar zumra hene. Çar zumrê sereke hene A û B û O A B. Ê pozîtîf li gor yanî alemiyên ser rewşa cîhanê serê 85% ji mirova pozîtîf in serê 15% nîgetîf in selbî yanî a. Zumra heme hemi têne xwestin. Yani tu nizanê vê birînda ka zumrayî çi bê. Bes bêhtir ê pozîtîf weke me got nisba bêhtir a. Ji ber ê go negatîf, ji ber ê negatîf kêm in yanî mirov jî kêm in. Gava go tê vêje tu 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 hetkî zehmetiyê dibînî heta go tu peyde dikê. Yani weke o selbî gelkî kêm e, o selbî gelkî kêm e. Belkî yanî gelkî gerekî nebê jî nexweş jî gelek nebin bes gava yek tê nexweşek tê heta tu pêde dikê gelek weke gotî zehmetî tê de heye gelek weqt jê re divê gelek ji ber wilo wextê bengidem hebê cahiz bê di beradê de cahiz cê de wê rajin wî kîsî bibidin bidin nexweş. Baş eger bipirsin cîhazek yan alavek heye ku vê xwînê tehlîl bike taybet jî li nexweşxaneya Niha li benga xwînê ya dewletê li vê dê cîhazek heye dibêjinê fesil mukewînat dem yanî alaveka va pêkhatiyê xwînê ku xwîn jî tê ser hev yanî ew topê xwînê yê sor in. Û plazma ew sail qismê av yanî di xwînê de û sifeyha demewiyê ev evna xwîn jê tê ser hev. Ewanê ji hev du başqe dike, ji hev du başqe dike ew alav. Ji ber dermna nexweş ne pêwîstî plazma ye meselen. Nexweşin hene weke ê şewatê pêwîstî plazma ne. Nexweşin hene pêwîstî sifeyhatan e. Yanî nexweşin hene weke yê talasîmya bi lazim e bikevê laşê wan tadêl wan dike ne fêdêl wan dike. Kurayetê sor tenê ji wan lazim in. Ew cîhaz benga hikûmetê jî divê dê nîne li ya hikûmetê ya Hesekê heye. Gi sifeyhat wa lazim dibin dişên Hesekê. Heta ji Hesekê jî tê vê dê ew sifeyhat xasan diva bê kîs bilebitê ala tûl bilebitê wilo bê bê hejandin yanî. Gelek derba meselen kîs heta digihê vê dê ew gelekî wilo fêdayê jî namînê. Ew jî yanî giring e, ew cîhaz giring e ku li Qamişlo hebê û li Bengê hebê. Niha li tu deverê tune ye gelo ev cîhaz? Ana cîhaz, cîhaz ana heyva sor ya kurdî, heyva sor ya kurdî. Nexweşxanek vekiriye, nexweşxana ya penceşêrê û şewat û talasîmya. Ya şewatê hê dest pê nekiriye, talasîmya û penceşêr ewna tên yanî ewram. Ewna nexweş tên û dermanê xwe distênin. Çikî zehmetî di xwînê de heye. Ew alavan dibêjin li heyva sor heye. Nexweşxana heyva sor heye. Ya wehîd belkî di Qamişlo de li wê dê heye, tune ye, li ya hikûmetê jî tune ye. Li vê dê ana roja duşembê û pêşembê wê alavê wî cihazî çixulênin, duşemb û pêşemb. Heftiyê du roja ber muteberîn nînin. Sibe muteberîn pêde bin wê her roj bişixulênin. Ji ber wilo min bangekê jî ji miletê xwe dişiyên roja duşembê û pêşembê berê xwe bidin nexweşxana heyva sor ya talasîmya ji bo xwînê bidin. Bêhtir duşembê û pêşembê. Va rojê dî jî bes bêhtir duşembê û pêşembê. Ji ber xwîn nîne bi rastî niha gelek zarokê talasîmya telîfona ve dikin xwîn nîne. Zehmetî gelkî di peydekirina xwînê de heye. Gelek zarok bê xwîn dimînin. Bi roja bî ku meselen îro gerekî xwînê ye Belkî çar pênc roja bipirsî heta kîsê xwîn dest pê keve bî kûn hemoglobînî û xwedabî gelkî daketiye. Di rojên pêncşem û duşema yên bixwazin xwînê bidin dikarin serdana nexweşxaneya Hêva Sor bikin li bajarê Qamişloyê wekî ku mêvanê me jî bang kir. Eger ez bipirsim birêz Ehmed ka gelo sûdeya dana xwînê yan temira bi dem taybet fêdeya wê çi ye li mirov? Ana mirov, mirov gava xwînê bidê, yek jê ana kîja endamê laş em bixwazin bişuxulê, çiqa bişuxulê kar bikê dûrî nexweşiya dikeve. Marûf e mesela weke niha gurçikê çiqa em avê vexwin, çiqa gurçik bişuxulê dûrî nexweşiya dikeve. Ana meselen jin gava ku zaroka xwe şîr bidê, ew sîngawê şîr, şîr çêkê, şîr bidê zaroka xwe, dûrî penceşêraya singê dikeve, dûrî nexweşiyê singê dikeve. Gava meselen mirovek werzişê bike meselen ew edalatî û cihazî herekî dûrî nexweşiya dikeve. Wilo jî dana xwînê. Gava mirov xwînê didê, neqil îzam ew xwînê çêdike. Ew neqil îzam Vêce wê kar bike ku wê xwînê biewdêne, wê xwîneke dî çêke, xwîneke nû çêke, te weka navtêdanê tê dike şixulê, şixulê. Gava kar dike bêhtir û û çalak dibe dûrî nexweşiya dikeve, dûrî ewam ê ê neqil îzam dikeve, dûrî nexweşiyê ê xwînê dikeve, dûrî ev yek. Ya di dû gelek jê meselen hîmoglobîn xwedabê a zêde ya. Ew xuda bi gava zêdeyê tîr dibe xwîn di ew ê şi'riyê ew ê demewiyê ê zirav da serêşê çêdike xasin ê mê jî weka sudaekê serêşkê çêdike ew serêş jî çê gava xuda zêde kureyat humr zêde bin rîetê jî sing pê ve nagihê pê ve nalehke ku oksîjînê ji hemka re bêne bêhtengbûn çêdibe gava mirov xwînê bide ev heme diçin. Yanî ser êş diçe, bêhtengbûn diçe, laşî sivik dibe û ji xeyrî wekî dî jî yanî xêrek e jî. Yanî tu jiyana mirovekî dî te te tu dihêlê jiyana wî berdewam bike te te tu diyê de. Ev yanî haleka weka nefsî jî reheteke nefsî didê mirov in welehî min xwîn da min alîkarî da xeyrî xwe. Belê. Gelekî spas ji wê we birêz Ehmed Dalînî li dawî eger bixwazibin gotinek we hebe yan jî peyamek, daxwaziyek, bangek we hebe di rêya bûyerê FM'ê re derbarê vê babetê de fermo. Saet xweş. Ana ser sûda min yek ji bîr jî kir. Niha wextê gava meselen li nexweşxana Hêva Sor gava ku xwîna xwe didin çar tehlîl sereke hene em çêdikin. Wek em gotî her du noyê iltihab kebed û êdiz û siflis. Em numara wa dibin taban ê xwînê dikişên numara wî kesî dibê. Xwedê neke yanî nexweşîk ji va pê re pozîtîf bê hebê yanî telîfonî wa dikirin û va xwîna ta evna wilo derket filan nexweşî meselan te re ye li xwe bipirse yanî li vê dê jî ew ji weke fêdek dibê. Wekî dî em em bangê bangekê ji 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 Heyat Sihha re di rêveberiya xweser de û bengeke xwînê çêkê. Bengeke xwînê çêkê û ev kîsê vala ê xwînê li li sûkê qedexe bikin. Qedexe bikin nema kes bikişênê yanî nekevê bin demîrê yekî meselen endamekî tenduristiyê belkî ji leza tehlîlekê çênekê ya meselen nezanbûn ya xubret nebe ya yanî ev xwîn divabê di bin siha sazîkê de ev yek. Ya dua bangekê ji miletê me re jî. Eno xwîn fêdayê li we jî heye û xeyrî we jî em tev di miletê hev in mihtacî xwînê ne. Berê xwe bidine heyva sor xasen ji ber talasîmê ala tûl xwîn ji wan lazim e. Yanî niha yekî emelîke wî hebe ya zirav hebe ya qeyseriyê kura di jiyana xwe hemkî mihtacî wî kîsî bê. Bes talasîmya her tim berê xwe bidine heyva sor û xwînê bidin fêm kir ji bo weka Yanî muşarekê di mesela berdewamiya jiyana va zaroka de bikin. Belê. Gelekî spas Rêza Ehmed Dalînî ku di warê tenduristî de, di warê taqîgehan de anku di warê mexberî de kar dike hem jî di nexweşxaneya telasîmya ya li bajarê Qamişloyê de ye di beşê telasîmyayê de ya Hêva Sor de kar dike. Zor spas ji bo van agahiyan. Piştî vê kurta navberê bernameya Gulava Sibehê dê li gel we berdewam be.